Ev çend civîn di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî, Encûmena Geliya Rojavayê Kurdistanê de berdewam in. Lê heta niha derbarê mijarên giring, wek avakirina hêzek leşkerî ji bo Rojavayê Kurdistanê û dabaşkirina darayiyê li hev nekirine. Civînên her du encûmenên ku dibin çavdêriya Serokê Herêmê de li bajarê Hewlêrê tên li darxistin, ji pênc partiyan ji NKS û hin kesayetên din ji Encûmena Geliya Rojavayê Kurdistanê pêk tê. Li gor zanyariyên hatine bidestxistin, îro hîn civîn berdewam in û vê sibê Sekretêrên Encûmena Niştimaniya Kurd li hev civiyan. Piştî civînê, wê civîna her du encûmenan berdewam bê ji bo guftugokirina xalên sereka, çareserkirina nakokiyan di navbera xwe de li ser desteya bilinda Kurdî û rêveberiya demî li Rojava. Zanyariyan eşkere kirin ku derbarê Kongreya Cinêfa di duan de Komîte Hevbeş ji bo hemahengiyê şopandinê hatiye avakirin, da ku ji hemû rêxistinên bi ser her du aliyan ve û ji bo dostên milletê Kurd li derve bixwazin ku doza Kurdî wek bendek ser bi xwe li Kongir bê gotûbêj kirin. Nakokiyên sereke di navbera her du encûmenan de ev in: Komîta Darayî, Leşkerî, Ewlekarî, Desteya Bilinda Kurdî, Rêveberiya Demî. Daxwaza Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ev e ku Komîta Darayî, Leşkerî, Ewlekarî yên desteya bilind ji her du aliyan bên meşandin. Her wiha derbarê Komîta Leşkerî, Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî dixwaza ku hêzek yekgirtiya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê bê ava kirin. Bi awayekî ku yekîneyên parastina gel YPG pêşmergên Rojavayê Kurdistanê yên li başûrê Kurdistanê hatin perwerdekirin û hemû hêzên din yên leşkerî li Rojava li xwe bigiran. Lê PYD naxwaze li dervê YPG tu hêzên din li Rojavayê Kurdistanê hebe û gelek caran berpirsên wê tekez dikin ku yê bixwaza dikare tevlî YPG bibe. Derbarê pirsa ewlekarî ku niha li Rojava di destê asayişa PYD de ye, Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî dibêje divê ew hêz girêdayî bi biryarên desteya bilinda Kurdî be. Mijara din ya ku heta niha her du encûmenan li ser li hev nekirine, ew jî darayiya dahatên sînorî yên dergê Sêmalka û Tilkoçer û baca elektrîkê û av ku ew bi tena xwe bar vedike. Berpirsên Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî dibêjin dema ku ew derî vekirî bû, PYD nod ji sedî dehatê wê ji xwe re dibir. Her wiha piştî ku rejîm ji hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê vekişiyana, PYD û hêzên wê destdanîne ser hemû dezgeh û saziyên dewletê û perê av û elektrîk û telîfon ji xwe re distandin. Heta vê gavê ne diyar e ku PYD wê razî bibe. Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî divan her sê pirsên leşkerî, ewlekarî, darayî de bike hevpar ji xwe re yan na.